ev demekî Tirkiye bi hin welatên Ereb re ku xwedî peywendiyên xirab be hewl dide biriyên dîplomatîk peywendiyên xwe sererast bike û li hev were. Di vê çarçoveyê de Enqere piştî Qahireyê niha jî bi Riyadê re dikeve nav danûstandinan. Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu ji sala 2018 û virva yanî piştî kuştina Cemal Kaşıkçı yekem car serdana Erebistana Siûdî kir û bi Wezîrê Siûdî Prens Faysal re hevdîtinekî pêkanî. Li gorî pisporan ji ber ku Tirkiye di polîtîkaya Rojhilata Navîn û Rojhilatê Behra Spî de ketiye tengasiyê û bi tenê maye hewl dide peywendiyên xwe yên xirab yên li gel welatên Ereb sererast bike. Çok iç içe ilişkiler var. Piştî bihara Ereban, hewkariya Tirkiye û welatên Ereb xirab bû. Lewra Tirkiye û Qetar xastin li van deveran îxvan bibe desthilat. Ji Loma jî hemû welatên Ereb li dijî Tirkiye bûn yek. Di encamê de Tirkiye li Rojhilata Navîn tenê ma û ji destkeftiyên Rojhilatê Behra Spî jî bêpar ma. Em dibînin ku polîtîkaya derve Tirkiye ji sala 2015 û vir ve têk çûye. Divê Tirkiye ji bo sererastkirina peyvendiyan gelek tavîzan bide. Her wa pispor destnîşan dikin. Tirkiye ji bihara Ereban û virva polîtîkaya xwe ya Rojhilata Navîn bi perspektîfeke îslamîst û neo-Osmanî baweyeke irrasyonel birêva dibir. Lêdî fêm kir ku wê nikaribe vê polîtîkayê bimeşîne. Bir ülke imajı açısından böyle bir sıkıntılı bir süreç beraberinde getirdi. Politika Tirkiye ya li Rojhilata Navîn bi perspektîfekî îslamîst û neo-Osmanî yanî bi awayekî irrasyonel birêve çû. Tim li gorî îxvan tevgeriye. Heta nêrîna gerên Erebiya bo AK Partiyê jî berhova jî guherî. Hikûmet niha xeletiya xwe fêm kir û dixwaze heyamekî nû bide destpêkirin. Tirkiye ger polîtikayeke rasyonel birêve bibin, dibe ku car din peywendiyên xwe baş bikin. Li aliyê din li Tirkiye niha şert û mercên Misrê ku danîye pêşiya Tirkiye tê nîqaş kirin. Li gorî piraniya pisporan dibe ku Tirkiye di mijara îxvanê Müslîmîn de hin tewîzan bide. Lê wê Tirkiye li ser dosya Lîbyayê rij be û wê zû bi zû vê qadê neterikîne. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.